Temaşevanên hêja doh li bajarê Burdurê yê Tirkiyê Amed Spor û Duhok Spor derketin pêşberî hev. Amed Sporê karîbû bi du golan li beramberî 0 ji Duhokê bibe. Îro jî demjimêr pênc û nîvan wê Amed Spor û Zaxo bileyzin dîsa li heman bajarî lîstikeke dostanî ye. Em ê yekser biçine cem Saman Welatjêrî ku niha li Burdurê ye wê ji me re behsa van lîstikên dostanî bike. Saman dem baş. Gelo îro wê Zaxo karibe tola Duhokê ji Amed Sporê vegire? Wellahî encam rastî jî weke ku her du tîma û du jî Duhokê jî gotibûn ne giring e ya ji vê giringtir tu zane ev li hev nizîkbûn û li hev hatina di navbera evan tîmên Kurdistanî hem Amedspor û hem jî Duhok û Zaxo lê zehmet e Amedspor ji ber ku levelê yarîkirina wan di asteke bilindtir de ye. Tu zanî ev der Burdur e êvariya îro piştî kêmtirî du demjimêrên din demjimêr 17 û 30 xulek Duem, roja du fiyek Amedspor dê yariyeke hevalênî biketin. Yariyeke dostanî heye di her du yaneyên me Amedspor, Zaxo li Burdurê di yariyeke dostanî ya amadekarî de bû demsala nû. Zaxo bû Lîga Iraqê, Amedspor bû Super Lîgê dê beramberî hev du yariyê bikin. Ev cihê ku ez lê me her du yaneyên Amedspor û Zaxo li vê derê dimînin. Yanî di vê hotêla ku em tê de ne, Li aliyekê yarîzanên Zaxo dirûnin xarinê dixwin, li aliyê din yarîzanên Amedsporê ne. Weke ku beriya niha jî me nîşan da, lîstikvanên her du tîma bi hev re çûne nimêja îniyê, îro nimêja îniyê bi hev re di yek mizgeftê de kirine. Îro jî yariya wan tê kirin. Vêca beriya ku ev yarî bê kirin, Serokê Yaneya Zaxoyê jî hatiye vê derê li gel yarîzanan xwarina nîvro xwarin. Ev ro dê amadey evê yariya henê ya dîrokî bîtin. Ne ji ber encam belkî ji ber yarîkirina yekemîn ya di navbera van du yaneyan de. Ez dixwazim li gel birêz Çiya Emîn Serokê Yaneya Zaxo gotûbêjan bikim li ser evê mijarê û hatina wî kak Çiya. Xêr bê ji bo vêre ji ber ku em berî te hatibûyn. Bêje min hindî tu digel rêveberên tîma xwe li gel tîma xwe axivî kempê we çawa rêve diçî? Zor spas destxweşiyê li tîmê Rûdaw dikim bi rastî mandîbûneka zêde we dîtiye û Helbete ku piştî me seredana vê bajarî kirî ku em beşdar bin li diyariya Amed û Zaxo. Bo yekê ye ku pitir piştevanî ku yariyeka dostane ye, yariyeka mêjû ye bo yê bo me ku Zaxo. Hem ji amadekariyê têne kirinê ji layê tîma Zaxo ve ku her çend e em direngê hatîn, gelek yarîzanê me renget amade nebin. Belam ev ê di werzişê digehin ku bo van yariya encam girîng nînin. Baş e. Çawa bû we li gel Amedspor ev yariya çêkir, ev yariya bi wan heta çend ya giring e, çend derfeteke bo wê çendê her du yane pêtir nizîkê ku dibin dahatî de projeyên mezintir, baştir pêk ve hebin? Bêguman du tîmên kurdî ne. Amedspor pîrozbahiyê lê dikin ku çûye Superlîga Tirka. Superlîga Tirka jî yek ji lîgê tereb hêz li ser rastê Ewropa. Me bi delîve dît ku ev firsete çêbe du yariyeke hevalînê bête kirinê. Înşallah di yariyê de ku surprizek heye ez hez dikim. Surpriza çi ye? Bo Rûdaw bidime diyarkirinê. Ev surpriza ew e ku ev yariya tarîx û Hindekê bîne vî alî tarîx û tarîxa wê hatiye deynatin û Siwekî belê ew û yariyeka birayînî ye û hevalînî ye di navbeyna pitir birayînî ye ji hevalînî ku çunke çi ferqiya me nîne. Û ev ji rastî dê bite mêjû û her wesa axir yariye adomayîk yariye di logoyê me dî ew logoyê ku çendîn sala xizmeta yana Zaxo kirî. Hêviya bextekê xweş bû logoyên dî ji dixwazim û her wisa surprizeka dî ku di yariyê de dê ew bitin her du tîma rêkeftin kiriye ku kaptinê Amedê jimare 21 bid û kaptinê Zaxo jimare sê bid delaleta Cejna cejn û sersala Kurdî ya Newroza pîroz. Yanî piştî yariyê dê her du yarîzanên Amedspor jimare 21 û jimare sê Zaxo dirêsê hev du bigorin. Bel nexêr kaptinê yariya Amedê jimare 21 e kaptinê wan a kaptinê Zaxoyê jimare sê ye. Baş e. Gelek behsa veguhastina yarîzanan tê de kirin bi taybet navê du yarîzanan şeva derbasbûyî bi navê Yaneya Zaxo hatiye girêdan. Ez naxwazim navê we yarîzanan bêjim lê çi rastiyek bo vê heye eger heye gehiştiye kî ve? Elî Casim û Akam. Gehiştine kî ve çi ye? Bi rastî ez bawer nakim çi tîm nebin ku nevên Akam Haşim û Elî Casim bibine yarîzanê wana. Hem li destpêka ku me dest bi werzê kirêna yarîzana kiriye wekû heye a kargeriya yana cedîd. Me plan hebûye bi rastî. Li dîf goreyê planê em diçin. Stafê me yê taybetmend heye destnîşankirina yarîzana. Heta radeyekê baş tîma me dişên bêjim not sedê 95 sedê tîma me not sedê amade bûye. Reng e danûstandin me kiribin gel Akam Haşim çunkî bi rastî eva min divêt ez bêjim biyanaza xwe plana wê ew e ku ew merkezê ku em bişên minafisê li ser dewrî bikin bi rastî merkezê hêla bergiriyê gelekî giring e. Berwêyekî me danûstandin li gel Akam Haşimî kirine wekû gelek yane dimîna yana Hewlêrê û û tişên bêjim hindek yanê ji derve jî li ser xet bûn bo kirîna vê yarîzanî her wisa zewra yana zaxo jî tişekî gelek normal di wê kîvirkê de ye û ta nûke jî berdewam e bi rastî. Yanî çi rastî bûye çendîn ye ku rêkeftinên dumayî hatine kirin? Nexêr, hîç rêkeftin nehatine kirinê. Tenê giftûgû ne û danûstandin in. Ez û lê barê me yanî ew yana Akam Haşim îxtiyar bikit û helbijêrit dê cihê rêzgirtinê bit bû yana Zaxo Hevlêr bit yanî gelek û gelek dê cihê rêzê bitin ku yana Hevlêr helbijêritin. Çi yana êdî bit çunkî Akam yarîzaneke Kurd e bi rastî diya min hemî mecala da piştevaniyê lê bikin. Piştevanê diya kak Saman ya muhîm bû me bi rastî ji bilî ku yana me yaneyeke Kurdî ye û xola Iraqê dikir. Wekî diyar xola Iraqê hemî yaneyê bi hêzê têne di halê de. Hemî ewa ku cihê dilxweşî pitir ji deh yana reng e milmilanê ser nav destveynana nasnavî bikin. Em wekû yana Zaxo ji vê sihetê pê ve bo min xwe wekû serokê yana Zaxo piştevan û xelkê Zaxo ji hemî tiştî giringtir in. Eva eva ku piştevana bêt û eva Plana tîma me bi rastî em dê ser wî çin. Eva dî tewfîq li dev Xwedê ye ku dê çawa bit. Ewa ku hîn yanî vêre kempeke rahênane û yarî hevalniya beramber Amedspor. Hîç planek heye bo wê çendê rojekê roja Amedspor bêt li Zaxo yarî bike yan Zaxo bêt li Amed beramber Amedspor yarî bike? Belê ew xwe ew xwe welat welatê Iraqê welat welatê Tirkiye du welatê dirawsê ne û Em wekû xelkê Zaxo ji bi rastî gelek bi dewriyê Tirka ve girêdayî bûn. Dewriyê Tirka yek ji dewriyê te re pêz e. Ez bi xwe li Biçkayî li Amedê jiya me. Yanî Biçkatiya me piştî em Enfala sala 1088 em awareyê Tirkiya bûyne. Li wêrê yanî em û xelkê Amedê bi rastî gelek têkilêk in. Taybet ev ev aîle li Dihok û Zaxo dijîn. Û ez bi xwe li Biçkayî Cumhuriyê kişand tîmên Tirkiye bûm, Beşiktaş bûm. Belê ez ji vê saetê pê dir piştî Amed çûye Super Lîga Tirkiye em dê hemî piştevanê Amedê bin û înşallah destkeftên baş dest xwe ve bînin. Ev ê kişand pêngavan e ku dergehê birayetîniyê navbeyna welatê Tirkiye û Iraq û Kurdistanê de vebitin. Zor normal e qonaxa bê di Zaxo yariyekê li li Amedê bikit, Amedê li Zaxo bikit û bi rastî jî em dê bi resmî yanî bi nûsrayên fermî Daxwaz kin ku li wextekê nêzîkî de Amed li yarîgeha Zaxo amade bitin û yariyeke hevalên yê bête kirin. Gelek baş e ji ber ku Kakçî Emîn Serokê Yaneya Zaxo kombûn gel yarîzan e ez zîyatir demê te nagirim gelek spas tu mêvanê Rûdawê bûy wekî ku we dît ev e daxuyaniya herî dumahiyê ya Serokê Yaneya Zaxo ye derbarê daweyî gorankariyên girêdayî yariya beramber Amedspor û pêşhatên taybetî yaneya wî hêvîdar.